Ev daxuyanî derbarî mufadala sala xwendinê 2023-2024 bi rastî em û Desteya Perwerde em wek hemahengî wek Desteya Perwerde ya Bakur Rojhilatê Sûriyê di hevdîtin û civîn û nîqaşên derbarî rewşa perwerdê û xwendinê hatina zanîngehê ji bo kesê derçûyê bekaloryayê hin hazirî hinek nîqaş hatin kirin. Bi giştî em diragihînin ku mufadele wê giştî bi ser asta Bakur Rojhilatê Sûriye bi hemû zanîngeh, peymangehê girêdayî desteyên me yê rêveberiya xweser wek tenduristî û perwerde. Yanî mufadele wê giştî bi hemû beşên tên xwestin wê di yek cedwelî dakevin gorî şert û mercên her peymangehê, her fakulteyê, her beş, her peymangehê girêdayî va desteyê me yê saziyên rêveberiya xweser. Wê jî dibêjin rastî ku bi wî şeklê hin beşên me hebûn gorî tecrûba me yê par bi hacetî ku em hinekî lêvegerekî çêkin ji bo asta xwendekar ya rasteqîne bi mir diyar bike. Ew beş jî beşê fakulteyên bijîşkî û fakulteyên girêdayî tenduristî, peymangehê wêna û hemû beşên endezyariyê di hundirê Zangehê Bakur Rojhilatê Sûriyê ku astekî di hin materyala tê xwestin wek bîrkarî û fîzya û kimya û biyolojî ku bi rastî em hinek zehmetî di çend salê çûyî me der me kişand ku rewşa perwerdê hinekî di wa materyala de gorî pîvanan hinekî serrastkirin dihat xwestin. Em hin ser wêna nîqaş vekirîne ku hinekî pêşxistina asta perwerdê bibe mijarekî hevbeş navbera fakulte, navbera zanîngehan û desteya perwerde ser wê sozê ana hinek kar û xebat tê kirin. Ya ama ana ji bo qebûlkirina sala nû di fakulteyên me de û beşên me di peymangehên girêdayî zanîngehê û girêdayên desteyên rêveberiya xweser di beşên wek manî ziman, tenduristî fakulteyên girêdayên tenduristî çi bijîşkî be, çi fakulteyên tenduristî bin, peymangehên tenduristî bin yan jî peymangehên girêdayî desteya perwerde û hemû fakulteyên zanîngeha ev ê endezyarî û çi tiştên girêdayî wî beşên zanistî wê testekî derbarî wana di çar materyala de bê kirin, bîrkarî, fîzya, kîmya, biyolojî, ilûm. Di texmîn di bîstê meha niha de gerek ew test bê kirin ji bo va beşên dî. Beşên dî wê nehewce bi test, çi zanistî bin çi wêjeyî bin, rasterast wê gorî pilê ku hatine dayîn wê tevî refê xwendina û beşê ku tê xwestin xwendekar di hundirê hilbijartinê xwe de ji bo wa beşa di hundirê mufadelê de wê rasterast here beşê xwe gorî pilê xwe. Ema ji bo beşê girêdayî tenduristî û endezyarî gorî tecrûba me yî par û sala berî wêna bi rastî hinekî di va her çar materyala me hinek zehmetî dît di ji bo asta perwerdê ku di ji xalekê û ji wir de here pêş de em karibin ser wê astê astê zanistî di xwendina bilind perwerda bilind de bê avakirin. Mijûlbûna bi hin asta kêmtirî asta zanîngehê bi rastî bû zehmetî bû kelem pêşiya pêşxistina hin astin zanistî. Ji ber vêna di hin nîqaşên me de bi desteya perwerde hevbeş ev biryar hat girtin ku di hundirê va beşa de êdî em hinekî şert û mercê qebûlkirinê gorî testekî hevbeş navbera me û desteya perwerde bê kirin ku 60 sedî ji wê testê re be 40 sedî ji pilê xwendekar re be. Ser esasê me gerek qebûlkirin bê bê qebûlkirin. Di beşê dî de çi beşê ji derveyî va beşê ku me anî ziman rasterast xwendekar bi pilê xwe Dirê beşê ku dihilbijêr gorî mufadelê wê cihê xwe li fakulteya li peymangeha girêdayî zanîngehên girêdayên desteyên saziyên girêdayî rêveberiya xweser. Gorî vêna em dibêjin xwendekar malbat gorî vêna hinekî haziriyê xwe yî di va çar materyala bê kirin ji niha û heta dema hatî pêşbînîkirin wek bîstê meha niha. Hinek hazirî xwendekar lêveger bê kirin û ser esasê wêna jî mufadele ya van beşa wê here serî. Bi giştî mufadele wek me got wê giştî bi bi hemû çi beşên xwendina piştî bekaloryayê dendirê rêveberiya xweser desteyên wêna saziyên wêna wê hemû yek mufadele de bê ragihandin û gorî wê jî hazirî û şert û mercên tê xwestin di warê teknîkî de di warê amadehî de hemû jî ana kar û xebatê kirin. Yanî ji niha û mehekê em dibêjin wê bê ragihandin ew şert û merc û şîrovekirin jî ji hêla desteya perwerdê û hemahengiya zanîngeha di va çend roje de wê berdewam be pirs û nerînên tên xwestin yan jî şîrovekirin ji wan tê xwestin em wek hemahengî û desteya perwerde em amade ne şîrovekirinê ne ser alavên ragihandinê di van çend rojê tên de bi xêr û selamet em haziriyê xwe ser wê esasî dikin ku bersiva çi pirsê tên xwestin em didin. Bi rastî jî vî jî tîn ziman mebest jê ye bilindkirina asta perwerdeyê di hundirê Bakur Rojhilatê Sûriyê ku hinekî zehmetî gorî tecrûba me yî çûyî me dûr de me dît. Ji bo vêna em vê daxuyaniyê ji bo gelê xwe em radigihînin bi hêviya ku serkeftinekê em bi dest xin ji bo asta zanistî di hundirê zanîngehê me de. Silav û rêz ji bo.